Li ber destê apê û amojnî ye. Deja axayê min xeber serê kesî da meçe kes dilê xwe neke tabî jî şax çêdibin. Bavê kesî nekuje kesî nexe ber destê apê û amojna. Sê sal dibe yaşê vî kurkî bavê diçe rehmetê diyayê qîza xelqê ye genc ye di mal da Xwedê sora wê datîne bira ewa ji xwe re here bi halê xwe. Yaşê kurik bû çar sala û apê gote amojnê amojnê gote apê got ez hêsîrê birayê te nikarim xweyî kim bê ked im bê qazanc. Gazî gundê xwe kirin bihar e wextê rêncberan e. Milet top bû got birazekî me heye got ez ê tême ber gorkê gund. Ewa zarê serqotî, pêxasî, tifaq kine ber gorkê gund. Amojnê şeş roja hevaneke bê nan da piştê çû ber gork. Roja hefta re tîke nan bi devê wî neketiye gihayê çolê dixwe. Axayê min jor da berjêr bû dilê wî xwarê dilê wî şewitî. Ya Rebî, got vî emrê min, vî yaşê min, vê piçûkbûna min de, min di bin emrê te de çi kiribû, te bavê min kuşt, te diya min da kurê xelqê niha rojgel ber bêşeka kiliyanî dihejîne. Te ez kirime ber destê apê û amojnê kirasekî cewr anîne li ser çokê li min kirine. Heft rojê min e, tîke na min devê min nexistine, golik berî ziyana ketin. Kevirek pêşiya xwe tot kir, kevir çû li nava golika em pîra gund, nisûbeta gund kîjan e, kevir lingê golika wê keç kir. Êvarê golik hatin bû li wîniya pîrê çû, bêhna xwe dayê, sêwî lê da lingê golikê şikênandiye. Valîwalî berdayê te lingê golika min şikênandiye, diyen ez çim dibêjime apê te, amojna te. Sêwî gotê da, got da ka pîr. Got were tu bidî xatirê Xwedê. Ew heywan e ez însan. Tu jî dewsa lingê golka xwe lingê min bişkêne neçe nevêje apê mamojna min. Dême ku tu bêjê de aciya wana zor e. Pîrê got wellahî ez gunahê te naxim ez tî xwe. Ez ê her bêjime apê te amojna. Wexta ke vê kopekê cewab anî, axayê min her yekî da darekî, qîrî ji nava dilê wî zarkî çû pirî kutane, pirî tirsandine, pirî îskence dane. Zarîn pê ket, êvarê li pêşiya apê Wamojnê revî, sitar tune wê li ku razê, kete nava merekê kayê zarê gund lê da, heta sibe lê rem bû. Evî berê xwe da geliyê Xelatê ciyê teyra nûsiya, geliyê asê. Welahî got ez ê herme devê şikeftê. Got heta apê me amojna min bidikujin, bira tevakî çolê rastî were min bixwe. Evî berê xwe da derê kula Xelatê, axayê min. Xwedê serê kesî de neyne, êvarê li devê kûlê şev kete ser, şeva heştan e, tîke nan bi devê wî neketiye, yek kirasî lê ye, kirasê xwe da ber sûretê xwe, bi tum cesetê wî va açix. Serê xwe danî. Serê xwe danî jêvar da, xewa wî nayê, hem birçîye di wî gelî de wîlîniyê teyran nitiya, sibe lê ram bû, rabû dêna xwe dayê, Xwedê ne ruhê wî distîne, ne teyran tuya xwe. Got wele ez ê qederekî bikeme serê vê rê herim bikeme boçka gelî. Hê çol mesela ji rêncbera, ji xulama, ji pêşdekara. Yek rastî min were çika ji bona xêra xwe ez derdê xwe jê re bêjim yek tîke nan nade min. Rebê alemê Hezretî Xizir şande pêşî. Wextekî sêwî serê xwe bilind kir, dê navdayê kalekî, rîdaneke spîya temîz zîliyê gopalekî di dêstan e wê hate pêşî. Selam aleykum bavê kal. Wey got eleykum meselam Sî Ahmedê Silê. Bavê kal got çakî ez Sî Ahmedê Silê me. Kurê min got tu sêwî yî, dawa xwe ji min re nebêje, ez dawa te ji te rindtir dizanim. Yalnız îro şûnda tê bibî Sî Ahmedê Silê. Here ew kûla tu îşev lê razayî. Dîsa li dewsa xwe razê, kirasê xwe bide bin sûretê xwe. Wextekî bakê were şev nivî bû tê ji xewê hişyar. Sûrekê ji te re ji xeybê were. Cemala şûrê te yê bikeve gelî. Noranî mûm şemdan ki tê de bişxulin. Heywanekî ji te re surê were. Wê li pişta şûrê te binivîse, navê te Sîahmedê Sirê, li ser şûrê te Lahorê Qetlî. Netirse ji însanê riyê dewrê, bitirse ji heywanê çolê. Axayê me va zivirî, gelo ev kalêhanê ez xapandim, gelo derew e, gelo rast e? Eva zivirî evî kirasê xwe da bin sûretê xwe, şev lê nivî bû serê xwe bilind kir dêna xwe dayê cemala şûrê wî. Avêtiye her du aliyê gelî qapamiş kiriye. Wexta ku rabû li xwe nihêrî diya xortekî 14 salî li benga xwe, li zend û bendê xwe nihêrî, li vicûda xwe nihêrî Xwedê ku dayê wekî çelîk, wekî qurs hatiye rokirin. Ax Xwedê got. Destê xwe avête şûrê xwe, wexta ku hejand fexir kir û çavî. Got dî çiya werne ser pişta min, got Xwedê hez ke ez ê çiya hildim. Li heywanê xwe nihêrî, heywanê surê li her pesyar bû, şûrê xwe li ba kir, felek ji bîr kir. Cahile kete hêwa nefsê. Ay hay got îca bira apê min sibê bihata bi gota were here ber golika. Îca min bi vî şûrî bi patka şkîrî bigirta min yê me yê heve xeber. Amojê gota apê got rabe got ew belqiciyê biraziyê te ne hat ka çûye kê derê. Amoj derkete ser diyarê gelî, ap derkete ser diyarê gelî dêna xwe dayê. Gazî kir hewar ha hewar sêwî ez yê ra te zanim were ez ê te bikujim. Wextekî dêna xwe dayê siyarek. Şûrek li dêsa dibiriqe, li hespekî siyar e. Axayê min terk li lêvê apê wî ket. Gazî apê xwe kir wê qayîdekê ji apê xwe re bêje, ka ji apê xwe re çi bêje. De go herê, de herê, de herê, de herê, de herê, lo Xwedêyo, te bavê min ku ye ji sê saliya min a kire min erdê Te dayika we min daye xwe dê xelqê ma Ez nizanim nar mişke ye li ber bêşeka kê ma Lolo apo ma şevê xwe veke navê min siyah min ê silê ma Îşev şûnê ji min re hatiye ji meybê ma Rebê alemê ji min re heywanek şanê ji sirê ma Apo bi merna Xwedê min eynê wê derê ma Gava bi destê dikeve zê tevdêla girê dibîne wê derê û derê wê wê derê. Welî saet bi saet bi ser re bire. Axayê min apê wî serê xwe kire nava bijiyê hespê sivirî pîreka hate pêşiyê got girê kulên mala bavê te keve got hal hikatê Siyahmedê Silê min hat çavê serê xwe. Serê Silê kete bîrê da ay gelo got yê ew kê bû bavê min kuşt. Wendayî got ez heta neçim ewî bavê min kuşt. Acî apê kiste bîra min. Ez heta neçim heyfa bavê xwe venekim ez tu wexta nazivirim nayê. Axayê min eva bi rê ket berê xwe da derê xana leterî. Çû derkete derê xana leterî dêna xwe dayê hestî bê siyar wê li derê xanê girêdaye. Qederekî ma dêna xwe dayê siyarê hespê ne. Eva li hespê xwe siyar bû derkete serê topekî bilind dêna xwe dayê merivekî wê li wira tele daniye. Li serê wî topî berdide çivîka diwestîne zorê tîne dike hundirê tenê. Gok evî berde van çivîka diwestîne. Eva perê wî tine ew heywan bi bas kir. Zorê dike telê digire wellahî yê bavê min kuştiye. Ez ev îro teselî Lalyo got e bavê min kuştiye. Te ja serê wî topî got tele daniye. Ew li serê wî topî kê hay hay. Qeregêtiranê şevê xelqê deşta Sirûcê bûye. Hezar eskerê xwe daye, heft sal e ji mala Xeca Zerîn hatiye berê Sîpanê Xelatê. Hezar eskerê xwe daye qirê, bi birayê Xecê nikaribûye. Ew jî idî kendî ji bona miletê xwe hinde dilê wî di Xecê dane, idî dilê wî qirar nade gêrî vegere here. Dêna xwe da girêdana wî siyarî benzerê însanê de nîne, heywanê wî benzerê heywana de nîne. Îmkan tune eva ku bigihîjê wê qeregêtiranê şevê bikujin. Qeregêtiranê şevê got wela ez şûra bi vî nikarim, eva li serê min bûye bela. Got ez ê bêjim min bira peyayê erdê be em ê dest bavîne gulaşê. Gazî kirê got ya siyarê min î delal. Got tu li min bûyî bela, bela bêxwedêtiyê tu dawa çi li min radikî. Got peyayê erdê be em ê dest bavîne kemerê qewat. Axayê min wexta peyayê erdê bû Siyahmedê Silê wekî pincar di nava destê xwe de bir û anî. Avî di erdê çok da ser qefesê. Çok da ser qefesê. Destê xwe avî de şûrê xwe serê Qeregêtiran jê ke Qeregêtiran Xecê kete bîrê. Hezar eskerêk da qirê kete bîrê. Got bira got çi ye? Got tu mêrekî heyf î. Got niha tu şûr nevî îstiyê min ez jî hema bime destebirakê te. Roj hebe li te teng were kuro ez jî hema kêrî te were. Ay hay got ser çavê. Herca destê biratiyê da hev li kêleka hevdin rûniştin. Kulê xwe, derdê xwe ji xwe re hûr kûr hev re got. Sî Ahmed jê siwar kir tu kê ku ez Qeregêtiranê şevê deja mêrê berê derew devê wan re derneketine. Xelqê deşta Sirûjê me. Me hezar eskerê xwenda aniye hatiye ser xeja zerî. Li berê sîpanê dana qirê. Êdî riyê min nagre hinde dilê min xecê dane. Ez terka xecê û sîpanê xelatê nakim. Îdara min jî sibê heta nêêvarê îdara min sitara min jî bîye eva nêçîra min eva tela hanê daniye tê roja xwe derbas bike. Lê got derdê te çi ye? Got derdê min jî ew jî kula xwe jê re got, got sê sal bûye yaşê min bavê min miriye, Xwedê ez kirime ber destê apê amojnî sê roj e me eva bi cûda eva heyata di xwe de diye. Rebê alemê eva îkramî anê bi min re kir. Wexta evî behsa xecê kir Sîahmed got rebe min herin ka û xeciya tu dibêjî ke ez birê wê nikarim. Kuro li pişta şûrê min nivîsiye Lahorê qetlê netirse ji însanê riyê dewrê. Bitirse ji heywanê çolî. Wellahî ez birayê Xecê dikujim, Xecê ji xwe re tînim. Qeregêtiran got, Yaw ne min deawê kir, na law got. Te deawê kiriye, te nikaribûye. Niha jî tu dikarî tu bîne, min karibû ez ê bînim. Rava me. Herhal birayê Xecê ji tirsa Hesenê Pelevan kurapê Xecê ye, xelqê Elcewazê ye. Hingî ketiye herbê birayê Xecê re çavekî wî jî şehîd ketiye kor bûye. Ew jî dawa Xecê dike. Xecê jî dibê ez bavê xwe bistînim ez kurapê xwe nastînim. Birê Xecê tê tune. Herhal birayê Xecê ew jî qolî avîtine ay gelo eskerê Hesenê Pelewan îro ser me de bigire a gavek ser me de bigire. Ew jî di mewziya de. Eva derkene ser diyarê Kolikê axayê min. Bi dû dêrên dêra xwezayê çadireke vegirtiye, sowal kir, Qeregêtinan got ewa çadira Xecê ye. Xecê derkete derê çadirê dêna xwe de du sker ji wê de Xecê dûrbîn avîtê axayê min dêna xwe de yek Qeregêtinanê şevê ye, ewî ki pê re benzerê însana de nîne, benzerê mexlûqê de nîne. Nûre Xwedê çêkiriye nizane, însan e nizane, çelîk e nizane, hespa binê wî nihêrî benzerê heywana jî nîne. Xecê bi dilkî na bi hemdila qeregêtiran na çav berda wî siyarî. Ey go îmana îman Quranê di vî xortê an de tesîreke mêranî hebîya ve ki dewa min jî bikira birayê min jî ez bidamê. Bira edî zêde li ser min bela qetil çê nebî. Axayê min bira eva bimîne ez halê xwe de dilê Xecê şewitî. Sîahmedê Silê bin Adayê mêr di çadirê de tine ne, Qeregêtiran got em ê herin, li wijdana wî ket got em naçin. Got mêr tine ne em naçin. Yeke û yeke Qeregêtiran du sîle avîte devê Qeregêtiran, Qeregêtiran wekî pincar di destê wî de çû hat. Xecê hek di pêşiyê de bilekî hevandibû ki têra xwe dayî bi sîla bi toqat hate Qeregêtiranê şevê qoz qocema mêrekî weke Qeregêtiran. Xecê bi dil kîna bi heft dila hevand. Xecê derkete derê çadirê qaydek jê re got ka hêla jê re çi bêje. Me got erê Qeregê Tiranê şevê bi dûrbîna min de serê Sîpanê me dêna xwe dayê havînê lawta lê dide belekê berfa ser me dawa di halîne tê cawirê Axayê mevanan devê çadira Xecê peya bûn. Qeregêtiranê şevê bira bikeve bi halê xwe, Sîahmedê sibê bira bikeve bi halê xwe. Xecê li girêdana wî, li tîpa wî, li rengê wî nihêrî, aqil li serê Xecê de nema, got Rebê alemê ema a hêca birayê min. Tesîrek bida ber dilê wana vegeriyana kol mêvanê min bidîtana hema bi gota em ê jî xwişka xwe bigirin min. Wextek dêna xwedayê herhal birayê Xecê derê kom peya bû. Li girêdayê. Siyalan hêrî yek qeregêtiranê şevê dijminê wan. Ay gelo eva zorê ketiye konê me? Gelo bi teklîfatî hatiye, bi qencî hatiye, bi xirabî hatiye? Ew siyarê pê re dîtin milê wan kişiyan. Li nava çavê Siyahmedê Silê nihêrîn, benzerê mêra de nîne. Her heft bira li hev zivirîn. Got sonda Quranê got em teseliyê bine vana. Got qeregêtiran ney ser. Got em bi halê hevdu zanin got ev ê me bikujin. Got xwezil îmana navê Quranê tiyarê qenciyê bûna yê xirabiyê nebû. Siwar sorî ji hev kirin, qeregêtina şevê kura xwe ji wan re bû. Zivirîne ser Siyahmedê sirê berengaziya xwe de devî devê dere wanîne ke apê wî ka aniye sêrî, sê roj eva bi cûda di xwe de diye. Diyen gazî kirê wellahî got bira devê min devê dere waniye ji bona xwişka we hatime. Min serê çiyê qeregêtina navîtiye erdê ez ê serê wî jê kim. Biye destebirakê min. Siwara xwişka we ji min re kiriye egek ew nebiya min nizanbû. Ez hatime hûn xecê bidin. Her hev bira her du şêwirîn ku em bêjin xecê ka gelo dilê xecê heye tine. Xecê gazî kirê got bira got belavbûna jinê bela serê jinê ye. Got min ya min dikin eva qetlê ser min çêbûne bes e. Hûnê min bigirin binê. Bi gotina Xwedê qewlê pêxember xecê girtin dane Sî Ahmedê Sinê. Sî Ahmedê Sinê êvarê ma sibê rabû got xecê got çi ye? Got ez bi dawata te bi jinebîtî, bi hezîntî nakim. Got ez ê rabim herim Elcewazê tevdîra te bibînim, şekirê şîrnaya te bînim, êmîşê te bînim dawata xwe. Bira heval hespê xwe siyar be. Jê re di dilê wî de derd çêbû ya got ez ê herim Qeregêsan kêleka jina min bimîne. Çendî bûye birê min got. Însan êrgê zemîn e got. Belkî çend sal e jî li pey derya e. Welahî got ez ê destê wî girêdim paşê. Belkî jina min de bibe. Gazî kir got Xecê got çi ye? Xecê welahî got devê min devê derewa nîne. Got di dilê min de qisawet çêbûne. Got ez ê destê Qeregêtiranê şevê kelemçe kim ez ê paşê. Xecê got tu zanî. Xecê got ez ê bêjimê kelemçe neke. Belkî dilê wî de tişte bizivire. Got tu zanî. Wata Xanî destê Qeregêtiranê şevê kelemçe ke, Qeregêtiran got bira, got jina birayê min e, diya min e, xwişka min e. Yalniz got, mala bavê Xecê xweyî neyar e, cava mêrkirina Xecê jî her kesî re çû her kesî bihîst dost heye, duşman heye, yek Xecê dixwaze heye. Wê sibê eskerê xwe bike were. Sî Ahmed belkî tu îro herî werî, tu mehekî werî. Wexta jina birayê min bibin, birayê te bikujin, min bikujin, ecêbek serê min bikin, paşê tu hatî nebijî birayê min kotî bû. Xelkê jina birayê min bir, birayê min ji erdê re nebû. Tu destê min girêdî min dikujî. Xwe ez ê çawa bikim wela ku ez ê destê te girê. Her destê wî kelemçe kir, axayê min anahtar kire cêba xwe li hespê xwe siyar bû, Xecê pey ket. Xecê jî ehed kiriye di heftsaliya xwe de ji Hesenê kurapê xwe re gotiye ku ez mêrê bistînim gere ser te re be. Wexta ku roja min jî mêr kir ez jina dizîka ve mêr kim ew jin nîn. Ez ê şekirekî şîrnawa xwe ji te re bişînim. Ez ê bê min mêr kir îja tu mêrî were heyfê. Xecê ji wan erda xwe şekirek xiste cêba Sîahmedê Silê got û çûy serê rîya Elcewazê weke hezar berxîn û rast çêre. Got Eliyê Bexman li ber e darekî huriyê dêstan e kulavekî qerqaşî nawa milê wî ye. Got ez çiqas dît gazîkê got. Here got. Selamekî bidê wisa merivekî baş e. Got ewî şekirê şîrnaya min bidê. Bê mizgîniya min li te û axayê te. Here ewa şekirê şîrnaya Xecê ye Xecê dane min. Derbas bere Elcewazê tevdîra xwe bide. Eva çû. Wexta çav bi bexa wî şivanî ket axayê min şekirê şîrnaya Xecê derxist dayê. Wexta ki dayê. Sîahmedê Silê kete nava Elcewazê hespê xwe kişande xanê şûrê xwe li dikanê dar da kir kete şeşbêşa û oyîna gence axayê min xwastina zavatiyê û xecê û qeregêtiranê şevê bîr kir sê şev sê rojan li ser oyînê ranebû. Xortê Elcewazê lê berav bû. Emane dor Eliyê Bexman cewab ji Hesenê Pelevan re bir, Hesenê Pelevan defa hewarê da 3000 eskerê xwe ji zincîra berda. Axayê me vî avcî qolî avîte dora kolika gundê Memê Hemzê. Çember avîte dora kolikê, çadira Xecê li wir e, herhal birayê Xecê, Xecê ji wan re yasax danî diyen ki Sîahmedê Silê bû zavayê we, êdî kedera we tune. Bira herhal kevne xewê. Qeregêtiranê şevê Xecê man, Xecê çayek çêkir, anî hat bi destê xwe destê Belengazo girêdaye, bi. Hatiyê îskanê zedê. Wextekî dêra xwe dayî şingîniyê sara axayê min dengê şûra Xecê ki revî devê çadirê heta revî devê çadirê Hesenê Pelewan ser kon da gir serê herhal birayê Xecê di xewê de jê kir. Axayê min cina zindirê kon da mane bê serî Xwedê serê kesî da neyne. Hêwirza Xecê ra çirpî nava dilê Xecê çû qeregêtiran birayê min kuştin diye. Her heft birayê bê serî. Evî xwe gihande Qeregêtiranê şevê. Qeregêtiranê şevê qîrîn jê çû got girê kulên mala bavê te keve. Got milê min girêdaye ka dî şa. Xwe gihane Xecê, axayê min Hesenê Pelevan, Pelevanê xwe gihane Xecê nara ser lokê devê, bira Xecê bi rê ket. Qeregêtiran ji erdê rabû, nolanî merivekî meriv serê wî jê ke, cendekekî bê serî, destê girêdayî gelo wê çi bike? Ay gelo destê wî vekirî be gelo wê çi bikira? Wê heyfa birayê Xecê venekira, xelkê jina birayê wî bir, qoskoca ma Qeregêtiranê şevê. Ma cî da. Hevalan Xecê bi rê xistin, ewî bi qaydê belengaza, bi qaydê dewrêşa pey Xecê ket, qaydê Xecê ra got ka ja dilê xwe şewat ew ji Xecê ra çi bêje. Me got Xecê megrî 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 me lavîne me lê lê Xecê li çadirê serê me kesê me tinîne me Eva sûcê mêrê te ye dayê min nîne me Ez ê ko zivirê min dêna xwe dayê hevcina bê serîne me Lê lê xecê destê min girê daye qeweta min tenîne me Min qurbana xwe keye Hesenê kurabê xwe bixapîne me Bê dewrê şekatiye deja bêne xecê keşkûnaya wî bişîne me xwe di hespê re bavêje were şîrê bi têxe nava kelemçê bişidîne me xelkê jina birayê min bêye di serê min awa dîn tilîne me sibê mêrê te yê were ye ji cewazê wê bêje. Qeregê sarê şevê namûsa wa mil birîne me Lê lê xecê eger te qelîne te bizirîne Wele sûcê Siyahmede yê mirîne derê wê xecê. Saet bî xweş. Hêla xecê yê siraya dibarîne me Destê yê Hesen paş dike lingê yê wî datîne me Divê mal şewitiyaya dewrê şekatiye Xêra birayê yê mij min bistîne me Xecê xwe destpê aviyê yê şûr dike nava keremcê Destê xeregê sarê şevê nikare yê bişidîne me Xeregê sakeke paşiya kewraya serê 50 eskerî yê difirîne me Deja şûnê yê Xeregê sarê şevê du hefteyê yê wî birîne me Hesenê zivirî yê dêra xwe dayê Law xeregê sarê şevê yê dewrêş nîne me Leskarê wî zivirî yê Nezdêra xwe didimê yê bi sê ya pişta xeregê traşkêran. Jola avîne gelîna ya xecê zane serokê deva pêşîne xecê. Arayê me yê Qeregêtirane şevê kuştin, kemîkê pişta wî sê ca şev derxistin, gelîkî Kurda tot kirin, çûr binê gelîk sekinî. Xecê hespa xwe ajot hate ser diyarê gelî, mirina birayê xwe ji bîr kir. Çûyîna Siyahmedê Sirê ji bîr kir, teze derdê Qeregêtiran kete bîrê, wêk aciya kuştin destê wî girêdayî, ew hesreta heyfa Xecê venekir ma di zindan. Qeregêtiran serê xwe bilind kir, dê rexdayê Xecê here qayde ji Xecê re got ka wî jê re çi bêje. Hine got Xecê megrî.